Kes fêm nake, ey ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin, hûn nizanin. Dibêjim kes fêm nake, ey ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin, hûn nizanin. Ji ber navê min sîmyager e, ez digerim an. Ji ber digerim navê min sîmyager e, ey ez nizanim. Dibê bizane ka çi ji ku ve tê. Nexwe nezane hişê min kir bin pê. Ez atoman dibînim alozî min digirê ya jî hêvî min digirê. Nizane ji min pirs neke. Tiştek dizanim nivî ji bo min wek çek e. Weke tu tune bî, weke ez tenê bînim. Nava nakokî, di nava alozî, di nava her gûyî de, di nava tenêbûnê, di nava dil de evîn bi gotinan naçe serî. Nova li bendê dê min wisa bibîn ez wek xwe bi mabê. Ez wek xwe me avê. Daxwaza guhertinê li cem te ye avê. Wek xwe me avê. Wek xwe me avê. Dibêjim kes fêm nake. Ey ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin. Hûn nizanin. Dibêjim kes fêm nake. Ey ez nizanim. Ji we bawer nakim mixabin. Hûn nizanin. Ji ber navê min sîmyager e, ez digerim. Ji ber digerim navê min sîmyager e. Ey ez nizanim. Ez nizanim. Ez nizanim. Kî dizane? Ez nizanim. Ez nizanim. Wele nizanim. Ez pirêze dikim. Ez dizanim ez pirêze dikim. Dem baş, ez Sîmyager, 24 salî me li Amedê dijîm. Bi muzîkê ve eleqedar im, bi muzîka rapê re eleqedar im. Ji bilî muzîkê li vir li lîseyekî taybet mamostetiyê dikim. Jiyan wisa diherike yanî. Yanî destpêka min ez nikarim dîrokekê bidim ji ber ku di emrên biçûktî de min dest bi guhdarkirinê kir. Li cem wê bawer im di salên 2014an wan de min dest bi nivîsa berheman kir. Lê min wê demê jî du sê tomaran çêkirin, min stran çêkirin lê bi vî awayî piştî zanîngehê min dest bi yani bi rengekî profesyonel min xwest ez bikevimê. Niha wisa dixim bawer im yanî ez bi wê hêviyê me ez dixim ser û wisa berdewam dike. Yanî ez dîrokeke ji bo niha ez dîrokeke bidim piştî zanîngehê wisa çêbû. Sîmyager bawer im gelek kes pirtûka Sîmyager xwendine. Min min bi xwe gelek tişt jê derxistin û wekî din ji ber ji ber meraqa xwe yanî ez bi ez însanekî bi meraq im û min beşa min beşekê li ser zanîna teqez jî xwend nêzîk girêdayî ser fizîkê bû û ew jî li ser min bandor kir. Vêca ez jî carna ji keviran ji hes ji hesinên bêfêde min hewl da ku ez zêran çêbikim. Ez dikarim vê bêjim yanî vî navî wisa hat ji min re. Kulîlkên êşê jî hene. Kulîlk carna êşê didin. Ey. Kulîlkên êşê. Ey. Ji xwe re jî, ji me re jî. Datînim merdê tenê evî. Dimîne di pêşe laşê min esî. Nabîne kesî, nabînim ez jî. Ji ber wê dilê min naxwaze kesî. Nabêje şeşî, bibêje keşî te naxwazin eşî. Dikeve me jî wê keştiya xeyalî xetere kamelî hîva min ji min dikin. Ber dilê min, her gavê min min nêz dike û rew her xeyal ez rastiyê me dibin siyê de bi kêfe ew. Roj dibare li ser serê min. Roj dibare li ser serê min. Piştre, piştre xew. Xewnê de hatibûn sê melek û her sê çavê wan sor û xweş bû. Yek ji wan bi heybet, bi denga xweş digot te heq kir. Navê te deynim ser serdaran, giyana bidime te. Min jî got te ji min berde, hemû tişt bila yê te bin. Yê duyemîn hat. Min çavê xwe vekir û kir çi xwe nekir bi tenê dil im bi tenê xwestim ew jî bi dil be lê ew guhê xwe da û devê min çi dixwest min wek wê da ji ber bizanim ew jî çawa tev digere. Dawî çare nîn bû êdî ji xew şiyar bûm piştre poşmanî belav bû di nava canê min de wek qirêja devên her sê melekên bilind. Ey rap helbest e helbest jî serbest e helbest serbest e heval. Rap repa niha ji repa kevn jî piçekî cudatir e biya min ez wisa lê dinêrim. Repa ez behsa repa gerdûnî dikim yanî ne ne bi tenê repa kurdî. Gihîştiye astekî din yanî pir ji ji beşên dî ji ji beşên muzîkên din jî gelek tişt girtine û Tiştekî cuda derketiye holê. Repa niha wisa ye, wisa tê ji min re piçekî cuda ye yanî rastî jî ez di gelek cîhan de bi repa kevn jî ez nikarim girêdim ji bo ya repa niha. Wekî din rep ji xwe mana wê rîtîm rhythms and poem Rîtim û helbest. Helbesta bi rîtim e. Helbest e yanî. Ez wisa lê nêzîk dibim. Yanî nêrîna min nêrîna min î li ser repa niha ji ber vê piçekî wisa cuda ye. Ez helbest tê de nabînim. Ev fikrê min e yanî di gelek Yên ku niha di hundirê li ber guhan e û wekî din gelek caran tên guhdarkirin, li her derê tên guhdarkirin, ez tê de helbestekê nabînim. Ji ber wê cuda tê ji min re. Rep helbest e, rep ji ji serhildêriyê derketiye. Rapbêj serhildêr e. Rapbêj helbestvan e, rapbêj çîrokbêj e û çanda çanda dengbêjiyê jî bi ya min pir dişibe wir. Ew jî ew jî çanda dengbêjiyê jî ji kolana derdikeve. Yanî ji alî çandî ve rastî jî pir nêzîkê hev in. Û wekî din mirov dengbêjiyekî jî guhdar dike Ew rîtma wan jî gelek nêzîk e, gelek yanî weke paralel diherike. Mînak mesela ez carna guhdar dikim li ser stranên Şakir û rîtm davêjin ser rastî jî weke mirov repekî rojane guhdar dike rengekî wisa didê, hestekî wisa didê. Dengbêj, dengbêj jî rapbêj in û rapbêjê niha jî rapbêj dengbêj in. Ez niha dengbêjiyek jî guhdar dikim mînak behsa behsa şerekî dikin mesela behsa behsa destanekê dikin yanî tim çîrok e ji xwe çîrok çîrokbêjî ye rastî jî yanî rap jî Niha yanî ez mesela wexta berhemekî ava dibe ne bi tenê çîroka min e. Mesela ez taybet li ser jî disekinim yanî bala xwe didimê bi ya min berhemên ku ez diafirînim û wekî din hevalên me yî din jî diafirînin ne bi tenê çîroka wan e an ne bi tenê çîroka min e. Çîroka me hemûya ye. Ji ber ku wek min got yanî ez ez di hundirê malbata xwe de Xwedê dam ez li wir mezin bûm. Em wisa çiqasî kûr bikin em ji xwe malbatek in. Yanî pirsgirêkên me jî çîrokên me jî li cihekî digihêjin hev weke darekê ye. Yanî bi ya min hunermend divê ji dûrî ve ji xwe ew di hundirê wê darê de ye, çiqileke wê darê ye lê hunermend divê ji dûrî ve jî bikaribe li wê darê binêre. Nêrîna min wisa ye, ez wisa nêzîk dibim. Rê dirêj dibû weke bêdawî bû. Nizanîbûm borî çend havîn, çend bihar, çend cara fikirîm te nayê hişê. Bar xwe lê giran dikir, ey xeyal bû encam, ronahî bû xeyal gav bi. Bawerî be jî carna diwestîne laş Lê tu nakevî tu car Bimîne nuqtekî jî tarî tarîtir dibû Lê agir nediqediya Nema tu zozan ji bilî dilê wan Roja sîman Dev bi çavê tarî bûne reş Lê tarî bi tenê tariya xwe nabîne Divê tu tê de tu hundirê dilê wî tariya wî bişewtêne. Tu hê jî diceribîne, ew ê dizane rê, çavek li ser pêsîr e. Hişê te dibe hungulîs, tu xwe nabîne. Tiliya te dibe xwedî lê agir naqedîne, agir naqedîne. Lê ez wexta ku li xwe dinêrim, ez rastî jî ez bi dilê rehet ez dikarim bêjim ez însanekî humanîst im. Zêdetir li ser wê disekinim. Lê Wekî din rewşa kolana ye yanî taybet ji ber ku ez li Amedê dijîm li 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 nav Kurda dijîm ez bi xwe Kurd im taybet li ser kolanên Kurda disekinim lê ez wexta li ser jî difikirim li ser disekinim ew kolan jî vedibe yanî xwe vedike yanî diçe heta Emrîka jî diçe heta Hîndîstanê jî diçe heta Afrîkayê jî diçe heta Rûsyayê jî yanî ez wisa nêzîk dibim. Gerdûnî ye lê ez li vir dijîm ez li vir mezin bûme yanî taybet pirsgirêkên vê derê li rûyê min ketiye taybet ew Dagiriya vê derê li rûyê min ketiye. Helbet ji vê derê yanî rêwîtiya min ji vê derê dest pê dike lê ez dixwazim xwe bigihênim Amerîka jî, dixwazim xwe bigihênim Hîndîstanê jî, Çînê jî, Rûsyayê jî, Afrîkayê jî. Ji ber ku gerdûnî ye yanî pirsgirêk. Yê ku pirsgirêkê ava dikin yek in yanî li cem li cem fikrê xwe dikarin kom bibin ew fikir jî yek e yanî viya min. Evîn teqez heye yanî ne taybet mesela min min berhemekî ava kiriye taybet li ser evînê ne lê evîn heye ji ber ku evîn evîn evîna min jî heye ez jî evîndar im. Gelek kes evîndar in. Evîna wan jî tê de ye. Lê taybet ez min berhemekî çêkiriye û li ser evîndariyê yanî ez nikarim tiştekî wisa bêjim ji ber ku nîne. Lê kêm kêm ji xwe guhdarvan jî wexta guhdar dikin bawer im fêm dikin yanî ku der ji bo çi hatiye gotin. Ji xwe hemû girêdayî hev in. Yanî hemû mijar girêdayî hev in. Yanî evîna evîna vî vî dilî jî, vî serî jî ne ji ji taxê ne cudatir e, ji ji nêrîna wî taxê ne cudatir e viya min. Yanî niha tirkî nanivîsim, demên ku min bi tirkî dinivîsand rastî jî demên yanî ez hê jî ciwan im lê ew demên min î Derbasbûyîna ciwantiyê bû û wekî din her derê me tirkî bû. Em diçûn mektebê tirkî, li li nexweşxaneyê tirkî yanî me dersa îngilîzî dahî bi tirkî dît. Ji ber wê ji ber wê bû bawer im min tirkî dest pê kir, rehettir hat ji min re. Min min xwe wisa rehettir îfade dikir. Piştre Li malbatê bi dayika xwe re wexta ku ez diaxifim min ferq kir ku ez ne ew im yanî ez ne ez ne tirkî me. Hê jî ez li derve erê ez bi tirkî diaxifim, ez li cihê kar ez dîsa bi tirkî diaxifim û wekî din carna bi hevalên xwe re ez dîsa bi tirkî diaxifim lê min ferq kir ku ez ne ew tirkî me yanî. Ez ne ne li hemberî wê me, ziman e yanî ez ne li hemberî ziman im lê ez ne ew im yanî ez nikarim xwe bixapînim. Ji ber wê bû min min xwest ez berhemên xwe bi kurdî çêkim. Temam qebûl ez dînim ew pîç in. Guhê min ne li we ye li fikr û bîti. Wenda dike tirîp û mij ew ê li xwe vedigere dîsa bêdeng e sê pif. Westan keko paş gotinî her kes heman tiştî dixwaze endustirî, serî, ticarî, bazarî, firoş û pergalî, erzanî, reklam û reklam xemanî. Jê filitîm ji me re derdanî. Çima? Çima şirkete ser banî keko bila youtube tune ba, nav jî tune ba. Wê demê kî ji dil çê dikir vî karî? Hê jî zarok e, 24 î. Ferat, carna sê ye, carna 30 salî, carna pirparî û carna tilyanî beriya wan însanî beş qediya bay bay pî.